دادگەها دەستوریە تورکیە داخوازە ڕایەدارن هەدەبێژ بۆ پاشخستنا بڕیارە گرتنا پارتیاوان ڕەت کرد. ئەیوب دەمیر پامێ دەنگی ئەمریکا لە ئەنکەرێنها بمەڕایە ئەیوب ئەو بڕیار چاوا دەرکەت. داخل ده هۆژبەرێ HDP حکومەتên HDP serî li dadgeha Makezagone dabûk û ev doza wan piştî hilbijartinê birawerê dîtin lê îro dadgeha Makezagone diyar kir ku eva nabe red kir ji bo wî jî ana rastî çavê HDP jî li ser vê biryarê wiheya niha di çardehê dîsa dadgehê biryareka din jî da di çardehê Şibatê da demên berê da yani pêncê vê mehê da alîkariya HDP ku dewletê de HDP ew xwedkiribûn ji bo wî jî parastina HDP wê çardehê Şibatê da were çêkirin dadgeh dîrokeka wisa nîşan da rastî di vê derê da gava em tevayî temaşe dikin nêzîkî salek û nîv e li ser HDP doza girtinê hatiye vekirin çavdêr an jî pispor kesên siyasî yek û servî lê hûr dibin dibêjin ku ev biryareka wisa ye ku wê HDP jî bigirin. Balê Eyûb em ê vaneke endamekî perlemanî ji HDP em ê çend pisyara jî bikin li ser wê lê min dixwast ez bizanim çû ezam tu lê pêş cihekî civîna mêza şeşqolî û ya ittifaqa azadî û kedê jî niha heye li hevdem li ser meselên hilbijartina gelo ew ê diyar bikin ka nemzedên wan ji bo nimûne serokatiyê wê kî bin? Rastî mêza şeşkolî eva yanze carek û tê dicive heta niha jî endamek diyar nebû wisa diyarê ku îro jî wê dernekeve ji bo ku mêza şeşkolî dibêje ku heke Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dîroka ew ê bi awayekî fermî hilbijartinê diyar bike ew dem jî em ê endamê xwe diyar bikin wisa diyar ku di vê civînê da jî endamek wê neyê binavkirin. Belê Eyûb mebesta Serok Erdogan ew e dema ku roja hilbijartina pêş diêxa ku opozîsyonê derfet û delîveyê baştir nebin ji bo beşdarî dê hilbijartina de. Çima ew ê xwe bigirin heya ku biryara paşxistina hilbijartina têdan? Rastî tevî dexil vê derê da dîroka hilbijartinê diyarkirin jî hemû tişt li gorî ku bo xwe berjewendî bi dest bixînin yani siyaseta opozisyonê jî wisa dibîne yêdin jî wisa dibînin ji bo wê jî ana çardehê Gulanê tê nîşandayîn ji xwe piştî çardehê Gulanê heke hilbijartinek bê çêkirin li gorî destûra kanûna Tirkiye jî Erdoğan jî nikare bibe endam li ber wî jî ana yani hilbijartin êdîkete Rojava Tirkiye wisa diyare ku meha Gulanê da wê çê bibe. Belê Eyûb başa çi tê pêşbînîkirin ji civîna ittifaqa ked û azadiyê û HDP wê çi bêje û çi bike? Belê. Rastî ew jî şeş partîne dibin serokatiya HDP da derdikeve pêş yani du roj berê civînin li navenda giştî ya HDP Enkarê hate çêkirin armanca wan jî ew e ku ew jî bi endamên azad derkevin pêş yani endamên xwe ji bo Serokkomariyê diyar bikin ew jî dibêjin ku rojên pêşiya me de em ê endamê xwe diyar bikin em ê bi serê xwe têkevin hilbijartinê rastî ev helwesta HDP di warê opozisyona da jî bi fikar tê temaşekirin ji bo ku HDP bi tena serê xwe têkevê bibên evê dibêjin ku feyda wê jî ew ê rabibe ji desthilatiyê rabibe li rastî HDP jî dibêje we li pêşiya me tiştekî din nehîşt em jî li ber wî bi endamê xwe ser bi xwe beşdarî hilbijartinê bibin. Eyûb Demîr peyamnêrê dengê Amerîka ji Enqerê bi me rabû gelkê spas Eyûb.